Heta herê Urfayê ev Toril Abidîn e. Vêca Toril Abidîn e cihê Abida ya navê Toril Abidîn e. Dibê timamê şêra di vê tora me de bûn. Timamê şêrê dinyayê. A dibê vê cara bû kîso bi rê de giha şêr. Go giha şêr go Ew bira ez rasta te hatim heft sala li te digerim. Çima gidî? Wema min divê tu bine birayê hev. Ê şêr go wellehî go ez şêrê Xwedê me. Tu heywan nikarine min. Û ez ram xwe ji vî kîsoya çêtir bigirim hakê Xwedê li min bigirê. Û heyra me ji tu birayê hev. Ê gomala tava çûne dest rûya evdû evdû ziyaretê kirin. Pevre meşîna da gava go hew hew bira ne kêmayî ke te heye. Go çi kêmayî? Go qevz qevzê te jêm dirêjtir ne nagime te bi rê de dibetilim. Ê go ma çilo bikim? Go ha go çar ma ji dûvê xwe ke bavêje va her tila û ha ha pişta stûyê xwe girê da û ha va nişka bi rê va ra halo. Go îdî ez û tê weka bi rê biçin. Şêr got, Wallah ez xebera te naşkênim, piştî got bûne birayê hev, ez xwe ji te çêtir nagirim. Çar bû ji dûvê xwe kir, va tilê xwe girê da vê te pişta stûyê xwe. Ê pê bi rê ve çû, anîşkî qulêl bûn, deh gava neçûnin, anîşkî xwîn cihê hat û êşa. Got, Kû bû bi tihêl ve ket? Got, Bira, Xwedê anîşkê mêşer qulêl bûn ez ketim. Ê got, Va min wa bi qetêna. Wetê got, Halo kir, min wa got xirt gihane vî hestûyî, gihane vî hestûyî. Dila wî jî kê birîndar bû her dilê wî bi wê şêr neqetan gihane hêsto. Got bira wela neqetan û tilih jî birîndar bûn. Ma dirêjbûyî bû nalnalayî. Got bira hek çima tu çê tu narakê got ho welê ke halo digeram got te bidime erdê ma ji kula biratiya te ketibû. Wey ev şta bêbextî şta got a. Çû seriya xwe kîso. Çû stikura xwe dirêj kir û çû. Bû nalnala şêr li wê dê. Mişk ji nav şikêrê derket got birayê şêr got çiya? Wela got ji dinyarî hebin. Ti pişkiya ki tik ji dil hat ji bêvla te ketiya û biraz pişkiya ez jê ketima. Vêca ez û tu neyarî hebin got bext bidê me ez karim te ji wê tengayê derxim. Heyra got min ji wê tengayê derxim a hewara bêbextiyê ya. Wela tu min ji vê tengayê derxî ma çima ez ê te kujim? Bera min neyarî hev jî bin. Mişk bext da mişk mişk hat got çi bi xalefê te ser stikirayî kirt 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 her çermû qetandin tilhayî vebû rabû ser destê xwe ey birîndar e tilî birîndar in û anîşkî birîndar in rabû ser xwe Got bira wey bira li min û dê bavê min heram got tora Abdînê de bimênim. Piştî ji ve her di heywana pîştir nebû mişk ji bêvla verêz ketiya û kitik ji bêvla min de ketê ji ve hela kîso felalîhek bû bi elba mezin bi elba biçûk bi weraqê dikirî bi elba mezin jî kê Elba mezin bi weraqê dikirî bi ya biçûk da bi weraqê. Ya elba biçûk sê elbiya mezin derdiketin. Dida sê weraqa xelkê digot ev felalî çî taze ye ya û weraqê dikirê dê bi weraqê. Hal bikî bi elba mezin bi weraqê dikirî bi ya biçûk jî dida bi weraqê. Ê elba mezin sê elb derdiketin diva da bi sê weraqa. Xelkê nizanîbû. Got piştî got ve herd heywanê hîlewan. Hîlel min kir û dame erdê. Torelabidî li me heram bê got ji het vê torê de bimînim. Û şêr ji vir re bo ji hingî ve çû adayê behra bê çûne ku hê şêrê zehf li dinyayê û hê têne vir û hê têne vir. Got piştî got ez bûme girêdayê kîso û ez bûme vekiriyê mişk. Ez ê çilo di cî de mînim. Ji ber her heywana pîştir nebû. Ey di şêr ji vî welatî terka û çû. Ha.